Yek, du. Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Dîmoqratî Kurdistanî Rojava Şaxê Hesekê berdewam e di perwerda reqs û folklorê Kurdî ta ku di hemû ahengên meha Adarê beşdar be. Bi rastî ji serê salê me dest bi karê xwe kir ji bo Newrozê. Em giş zanin û îhtîfalatê Adarê pir in. Em jî wek yekîtiyê me bi reqsê xwe folklor hazir kirine û hene firqa a muzîkê jî û zarok jî hene firqa wan muzîkê ew jî strana dibêjin û şanoya jî em hazir dikin û karê xwe em înşallah em ê di Newrozê gişî temam bikin. Û bi rengekî rojane komên folklor û şano li vê holê birovê xwe dikin. Rexmê gemkanat kêmî jî bes ji alî muzîkê de yanî tim em em dihalin xwe li pêş xin çi yanî ahengê azarên em ji xwe bi kêf û xweşiyê derbas kin çi ji bo Efrînê ji bo serxwebûna Kurdistanê bi azar û ahengê pir in em nikî hez naxwe ji bîr bikin ahengê em gelkî bi kêf derbas kin û stran in û aheng in û firqe in û mosîqa her û her tim em dihalin xwe li pêş xin azar gelkî xweş lazim li gorî wê derkevin. Her wiha armanca Yekîtiya Xwendevanan pêşketina çand û hunera ciwanan. Em dixwazin qedir li îmkan em mewahibê ciwanên xwe bi pêş xin û em di çi di warê werzeşê de be yan jî di warê hunerî de be. Ana em destpêka adarê de ne fe me hawilan qedir li îmkan em fêdê ji van mewahibê ciwanê xwe bikin. Di warê hunerî de, di warê di şanoya de, di muzîkê de. Me koma xwe nî Îtîhad hazir kiriye û ew koma Wehîde a ku li Hesekê îro ro haziriya ahenga dike ji bo îhtîfalatê Adarê. Hevalên wargiran in, hevalên şoreşvan in, hevalên şoreşvan in, hevalên şoreşvan in. Hêjayê gotinê Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Dîmoqratî Kurdistanî Rojava di hemû çalakiyên netewî Kurdî beşdar e. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.